Silav, navê min Reha Xalib e. Ez qutabî me li xula havînî ya Derwaze Private School. Ev e sêyemîn sala min e ku ez tême vê xulê û min zor sûda lê bînî. Ez dişim taze bi îngilîziyeka zor e baş baxivim û ev fêrbûne ji li ser destê mamostayê şareza û bi ezmûn e û qutabiyê xwe hewl didin ku baştirîn şêwaz fêr bikin û ev xule bûye tiştek bo min ku ez bişêm baştir ge hevalê xwe baxivim çunke mamostayê me rêge nedida ku em bi kurdî di nav pola xwe de baxivîn û me tenê zimanê îngilîzî diaxiv û ev ji bo tiştekî baş ku hem şerma min bişkit û hem ez baştir dizanim baxivim û îngilîziya min hêrtir bibîtin û hemû gavê ji mamostayê me me fêr dikin ku hêwaştir baxivê bes bi diristî. Yanî hêwaş axiftin û dirsî baştir e ku hêl baxivê û nîve û şête di xelet bin. Ez zor spasiya Derwaze Schoolê dikem û şiyayî min hû fêre îngilîziyeka zore baş.